Hemed dema te xweş be. Rêveberî çûyê rêveberiyê jî rêveberî divê derbarê dibê çi çawa dikarî vê pirsgirêka han çareser bike bi rastî jî ji bo kesên xwediyê wana ku tune bin gelekî dijwar gelekî zehmet e taybetî zivistan li ber deryayê derketina xaniyan gelekî zehmet e çûn û hatin kerem bik em agahiyan ji te bigirin. Belê Aras dem baş ji bo te ji bo hemû temaşevanan yanî bi rastî ev mijara bihabûna nirxên em bêjin malên kirî yanî beriya demekî jî me ev mijar ku bi ew temaşevanan re jî parve kiribû ku sal bi sal yan jî meh bi meh ku nirxê kirîbûna malan em bêjin zêdetir dibe û zehmetî ji bo welatiyan dide avakirin. Yanî bi rastî beriya salekê ji niha nirxên em bêjin kiriyê ne bi malên kiriyê ne bi vî rengî ku gihîştibû astekî bilind sala berî wê hîn kêmtir bû lê her her ku diçe ev em bêjin kiriya malan bihatir dibe û zehmettir dibe li ser welatiyên hane ku malê wan tune ne malê wan bi kirî jiyan dikin di nava bajarê Kobanê de. Yanî bi rastî çima em bêjin daxwazekî zêde yê malên kirî çêbûyî li bajarê Kobanê ji ber ku yanî him koçberiya hane ku di em bêjin herêmê Bakurrojhilatê Sûrî de çêbûne bi taybet ku vê dawî êrîşên hane ku li ser herêmê Şehba çêbûn ku gelê Efrînê ku li wê derê dima berê xwe da bajarê Kobanê hejmarekî mezin ji wan. Her wiha piştî dagirkirina bajarê Minbicê ku hejmarekî mezin ji welatiyên li wê derê berê xwe dane bajarê Kobanî ku ev hîşt ku daxwaz li ser malên kirî gelekî zêde bibe ku li kêlek vê jî kesên hane ku di gundewaran de jiyan dikin ku him hin ji wan ji bo xwendinê berê xwe didin bajar ku li bajar bimînin. Gelek ji wan ku kar û xebatê wan li nava bajar heye ku tên dixwazin li bajar bimînin ji ber ku çûndin hatin zehmet dibe li wan. Lewra daxwazekî mezin li ser em bêjin malên kirî çêbûye. Lê kesên hane ku xwedî mal in, malên wan zêde hene ku kirî didin, ev yek ji xwe re kar anîn. Ev yek ku dî ku daxwazekî zêde li ser malê kirî heye û mal kêm bûne ji ber daxwaza zêde me behs kir di encama koçberî de her wiha kesên ku gundewaran de jiyan dikin berê xwe didine bajar ku êdî nirxê kirî li gorî xwe êdî diyar dikin êdî biha dikin ji ber gelek ji wan çiqas biha be jî mecbûr e ku wan xanekî kirî bike. Lê beriya vê jî biryarekî di warê kirî de hebû lê ta pêk nedihat. Lê vê carê ji bo ku rê li pêşiya vê yekê bigirin, rê li pêşiya bihabûna kirê malan bigirin wekû Meclisa Gelan a Kantona Firatê ku biryarek li derheqê kirîbûna malan de derxistiye, li gorî biryarê, ku mal li ser çar cureyan dabeş kirine ku beşa yekê dibêje hewş yanî em bêjin bi erebî em dibêjin hewşê erebî yanî bi zimanê herêmî ku dibêjin hewş yan jî em bêjin xanî di hindir hev de ku şiqa jê re tê gotin yê normal be yanî ne Zêde baş be. Li gorî wê nirxa wê ji 200 dolar heya 400 dolarî diyar kirine ku divê ji vê yekê ne zêdetir be. Cureya duyemîn dîsa yanî em bêjin hewşê erebî yan jî şiqa ku baş be yanî. Yanî odeyên wê mezin bin, fireh bin, paqij be, baş be. Li gorî wê 400 dolar Heta 600 dolar hatiye diyarkirin li gorî biryarê ya siyemîn ku ev hewş û xaniyên ê di hindir hev de şiqe yê me behsa wan kiriye ku herî baş be, pir baş hatibe çêkirin ku ew jî bi 600 dolar heya 800 dolar hatiye diyarkirin. Ya çaremîn jî ku xaniyekî li gorî sîstema Vella Deluxe hatibe çêkirin yanî ya herî baş be bi 800 dolar heya 1000 dolarî. Yanî mijara xaniyên dîlûks jî kêm in di Kobanê de. Lê niha pirsgirêk çi ye Aras ku xaniyekî yan hewşekî ku em bêjin xerab e yanî ne ewqas baş e ku ew xanî bi 700 dolar, bi 800 dolar heya 1000 dolarî. Tê dayîn. Yanî normal nirxê kirî bi çi rengî tê diyarkirin li gorî başbûna xanî, li gorî cihê ku xanî le ye nêzî sûkê yan dûrî sûkê ye li gorî wê dihat diyarkirin. Lê niha xaneyekî çiqas ne baş be, çiqas dûrî sûkê be jî bi 800 dolar heya 1000 dolarî jî tê dayîn. Ev jî zehmeteyekî pir mezin ji bo welatiyên hane ku di Kobanî de jiyan dikin bi malên kirî ku ava kiriye. Ku li gorî kar û xebatê ku dide meşandin fonê ku derdixe li gorî malê kirî yanî pir ferqekî pir mezin heye têre nake. Aras ez dixwazim na derbasî gel mîvana xwe bibim ku mîvana min jî Roşîn Mehmûd Hevseroka Meclisa Gelan a Kantona Firatê ye derbarê vê biryarê de wê agahiyan bi me re parve bike. Ev Roşîn em spasiya we dikin ku we dema xwe ji me re veqetand. Yanî me niha hindekî behsa zehmetiyên hane kir ku welatî ji mijara malên kirî çawa zehmetî dikişin. Gelekî bihabûn çêbûye. Kesên ku xaneyê xwe hene mijara koçberî, mijara kesên ku ji gunda we re gerek e werin bajêr ev yekê ji xwe re kar tînin û biha dikin xaniyan. Yanî wek Meclisa Gelan we ev biryarek derxistiye. Ez dixwazim vê yekê ji we nas bikim. Çima we ev biryar derxist bêhtir tu ji me re behsa vê yekê bikî wê ev biryar bi çi rengî pêk were? Em jî spasiya we dikin û spasiya temaşevanên ê ku li me temaşe dikin dikin û ku we derfet da me jî ku em jî wek nêrîna xwe zagûna me derxistiye em bi gel re parve bikin. Bi rastî vê dawiyê me dî gilî û gazinê milet gelek in yanî ji bona meseleyê kiriya malan û nirxê pir buha. Û em jî wek Meclisa Gelan ji erkê me ye Encûmana Gelan em wek dibên em temsîlcî vî gelî ne yanî me dî pêwîstî hebû yanî em vê zagonê derxin. Ji ber ku rewşê aborî hinekî pir zehmet e, rewşa koçberbûnan ji te jî behs kir yanî ji her deverekê hatin vê derê Minbic meselen ji Efrînê Şehbe heta ji alî em bêjin bajarên Sûriyê jî pirek derbasa vir bûn ji ber ku rewş û aramî li cem wan zehmet e gelek li cem me ne yanî. Ji ber ku hinekî em bêjin li vê derê ewlehî û aramî heye. Ji ber vê yekê û me dî jî wek dolar jî yanî pir dilîst yanî serekî xwe yî sabît jî tune bû. Ji ber vê yekê me xwest ev vê zagonê derxin. Zatin 28 mehê heştan 2025 ev zagon hate derketin ji 14 madeyan pêk tê. Mada yekê jî me tê de behs kiriye yanî me gotiye meselen gerese xwedî milk ew ya hîdî azad e milkî xwe bide nede heydî ew azad e. Lekin ku kê bide gerese wek dibên li ofîsa eqarî mekteb eqarî were danîn eno mala me heye ji bona kirî ji bona rehinî her di bi hev dire yanî. Bi vî rengî gerese em bêjin gel jî hinekî me re alîkar be ewa xwe heye wek dibên me cureyê wê jî danîn wek tesnîfata û te jî behs kir careke din jî dixwazî em dubare bikin yanî. Cureyê sifteh me gotî malên kevin yan ê di hundir hev de ew jî kevin be ji nirxê xwe 200 heta 400 dolar e. Me kire dolar jî ji ber ku hûn dibînin dolar dilîze Sûrî em nikarin pê tehekum bikin yanî radibe dadikeve ji ber vî hawî jî rewşa şer û pevçûna ye bi rastî dolar cihekî namîne. Cureyê dudiya jî me got malên normal be yanî ji 400 heta 600 dolar e. Malê hinekî baş be ew jî ji 600 heta 800 dolar. Ê zêde baş herî baş wek dibên sîstema vêla waye jî ji em bên ji 800 hetanî 1000 dolarî ye. Ji ber ku pir gilî hatin digotin jî yanî mal nehene pir xerab in bi 700 û 800 û heta 1000 dolarî jî didine. Careke din sedemê ku bi vî rengî bê yanî sala em bên par ne bi vî rengî bûn. Ji ber ku me got koçberbûn hate çêkirin û ji her deverekê jî hatin hatine vê derê hêdî xwedî milk çi kir xwest yanî zext çêbû wan jî hinekî istiqlalî kir. Bes hinek jî em dîsa bêjin yanî pirek gelê me jî hene bi rastî yanî em bêjin bi damîrin jî malê xwe em bên bê bê pere jî dane û hinek jî seran jî teqeyû dikin lê gelekî wan jî em bêjin nirxê malan pir biha û zêde kirine. Tevî wê cureyê ê kirî jî me danîn. Wek dibên tesnîfatê sifteh ku me danîne ê kevin û normal û baş û herî baş eynî demê de ji rehniya jî vî rengî ye. Rehnî jî ji 10,000 da tê. Gor cureyê wên ê 10,000 ê kevin e meselen 10,000 dolar e vê carê. Ê em bên normal e 4,000 e ê hinekî baş bê 6,000 dolar ê zêde baş me gotiye 8,000 dolar e. Bi vî rengî yanî tesnîfatê xwe û wek cureyê ku me jê re gor qanûnê me danîne van e. Niha kesekî ku bixwaze herê malekê kirî bike. Tedî li gorî biryara we jî divê derbasî mekteb eqarî bibe, derbasî komînê bibe, derbasî meclisê bibe. Em dixwazin têndekî vê sîstemê jî ji me re şirove bikî ji bo kesên me temaşe dikin, kesên ku dikarin malê xwe kirî bidin li gorî wê tevbigerin. Yanî me got jî, yanî ku em bêjin hevpeyman li derve were çêkirin ti zagon naparêze yanî. Bi hêviya me heye her kes berî xwe bidine em bêjin mekteb eqarî li wê derê hevpeyman heye zaten wê hinek sîstema wê çêkine. Her terefê, her di alî bi hev di re û eqda xwe çêkin. Ew eqda gere serê komînê li komînê erê bibe. Piştî komînê derbase eger li bajêr be wê derbase meclisa bajêr bibe. Piştî wê beledî, şaredarî û herê li asayîşê jî erê bibe. Va cîhetane gişkî yanî em bêjin menî ne ku li ser erê bikin ji ber ku mafî wan were parastin. Ema ku li derve were çêkirin jî yanî heta herin gilî xwe bikin jî gilî xwe bi cî nehê ji ber ku em bêjin fermiyeta xwe tune. Niha kesekî ku bi vê biryarê pêk neyne, kesekî ku dîsa wek ne li gorî nirxên ku we daye diyarkirin, li gorî nirxê ku wî ji xwe re diyar kiriye xaniyê xwe bide, wê cezayê wê çi be, hûn ê bi çi rengî em bêjin derheqê wî de çi biryar were derxistin? Tamam niha me erkê mekteb eqarî me got sîstema wê eqdê, wê hevpeymanê çêke. Eger pê îltîzam nebû û neçû komînê û bi rastî li cem nate çêkirin, Me gotiye beranî hate çêkirin. Me gotî wê mekatib eqarî wê rixse şeş meha jê were kaşkirin. Yanî şeş meha bê kar dimînê. Her cîhetekî eltîzam nebe bi vê zagonê komîn dibe, beledî dibe, ê din dibe. Bi rastî yanî wê li gorî qanûnan wê muxalefeyê xwe jî hebine. Xwedî xaniyan tişek ser heye. Xwedî xaniyên eger zêde bike, mesela me nirxê daniye me gotiye maleke kevin be 400 dolar e em bêjin. Ew beranî çarsedî di eqdê de ye zîke, bike şesid jî em bêjin nav xwe wî de bibe herê. Me jê re daniye bendê dawî de me gotiye her kes îltîzam neke muxalefe bike wê taban cezayê wan jî hebine. Taban gor hîdî ewna gulî xwe rakine mehkemê. Heta kanin esnafa jî têk neke yanî em bêjin esnaf girêdayî yeketiya esnafan girêdayî tev demê wana jî derbarê vî karî de yanî ew jî li ser va mijarana disekirin komîteyê xwe jî hene darin nirxandinê wan malê dikin teqîmê xwe dikin li gorî wa cûrena eger vê temenî dike lê nake. Muxalefê xwe jî me got jî wê ferqê si'rê ew ê bide ye zêdebûnê. Yanî fîhal careke din dubare bike wê duhfî wê bide. Mesela em bêjin ku 400 e kiribe 600 dubare duhfî wa dusidî ferq el icra ê zêdebûnê wê bide. Fîhal dubare kir wê bibe mesela 600 e wê bibe 800 dolar e. Bi vî rengî ye. Belê Rojî em gelek spasiya te dikin. Roj vê mijarê de li gel me beşdar bûyî te ji me û temaşevanan re derbarê biryara ku we nû derxistiye ve bi me re parve kir. Bi hêvî me ev biryar bi awayekî rêk û pêk pêk were û kesên em bêjin welatiyên me yên Kobanê jî vê biryarê pêk bînin ku vê zehmetiya heyî ku di nav gel de tê jiyankirin ji holê rabibe. Gelek spas ji bo te. Em jî spasiya we dikin û em bi hêvî ne jî gel hişyar be yanî di va derbarê de tenê hevpeymanê xwe eqdê xwe li derve çê neke di rê me me cîhatê gotine jî me ji wan re jî bêli kir çêkin ji bona ku werine parastin eger gilî xwe rakin gilî wan cî xwe bigire û li gor wê jî wê em bêjin wek dibên li gor qanûnan wê cezayê xwe jî bistîne bi hêvî ne gel here berî xwe bide mekteb eqarê. Gelek spas dikin. Belê Aras, bi rastî mijara bihabûna kiriyê malan mijarekî ku zehmetekî mezin di nav welatiyan de daye avakirin. Bi rastî yanî dema di civakekê de pirsgirêkek hebe mirov nikare wê civakê bi tevahî tawanbar bike bi wê pirsgirê. Bi rastî gelek xelkên Kobanê hene ku malên xwe bê pere, malê xwe bi awayekî belaş dane koçberên hane ku ji herêmê din hatine. Bi rastî jî bi taybet dema welatiyên yên ku ji yê Efrînê ku ji Şehba koçber bûn hatin ku her kesî malê xwe bê pere pêşkêşî wan kir. Lê mixabin ku beşek jî heye tam dixwaze va rewşên heyî ji bo xwe kar bînê ku nirxê xwaniyan biha dike ji ber ku pêwîstî heye xelk mecbûr e xwaniyan kirî bike yan koçber bin yan jî kesê ku ji gundewar re derbasî vir dibin ku dixwazin karê xwe li vir e dixwazin kar bikin Ku mijara kirî jî hîn astengeyekî mezin pêş wî dide avakirin. Yanî bi hêvî be li gorî biryara hatiye derxistin gel li gorî wê tev bigere, kesî ku biçe xaneyekî kirî bike jî li gorî vê sîstemê bimeşe ku gel û rêveberî bi hev re bikaribin vê pirsgirêkê çareser bikin, rê li pêşiya bihabûna malên. Em bêjin ê kirî rê li pîşiya wê yekê bigirin û bi taybet yanî kesekî ku rewşa wî ne baş e dixwaze di nav bajar de kar û xebat bike yan jî koçber bûye yanî mirov çiqas mijdalî em bêjin nêzî wan kesan bibe wê gelekî baş bibe. Belê nûçeganê me Mihemed Mistefa gelekî spas ji bo te ji bo mêvana te jî ku beşdarî bernameya me bûn û ev agahî derbarê vê pirsgirêka ku li Kobanê derketiye bi me re parve kirin. Gelekî spas ji bo we.